Find û heyv li welatê kavilkirî hêvî di çarçoveyê wê de bêxwaz li gorên xwe digere. Geh bi stranan û geh bi xweziyan. Cil û bergên serkeftinan didirûn. Helbestvanên wan peyvan diçûn. Bê ku dev biweste an bipirse. Çima em di dema neçarî û bêumîdiyê de li pey hevokan dibezin? Ma peyv çi ne? Beramberî çewteyên kiryarên seqet, wisa jî em wek xewindarên belengaz. Xwe li ber agirê helbest û stranan germ dikin. Heta em binêrin wê felek çi bêje. Li welatê me sînor dinalin. Mayîn li bin baran û lehiyê digirîn. Evîndar jî tî dibin. Ji rindikan baranan diafirînin.